من تو çare nekir ilvî dilê dîn, mîna memê alan ku aşiqê zîn. Qet tu germ nekirî agirê eşq û evîn. Çavên dil korin ronahî nedîtiye, piştî zivistanê bahar hatiye. Bahar bê kulîlkin, zuhaman zevî, bahoz lê rabû bayê birhêvî. Kulîlk ji biharê, hîv ji êvarê, zuhud ji min revî. Hêviya bersiveke cuda ye dil, bi pirsên cuda bipirse. Madî nebese, zor e ku bêhêvî be dil, ji dil re zor destîye, hate qet nebîstiye. Bi ciwantî dilwestîye. Hêrikên guhiştê mizgîniya anî, biryara evînê li ser dil danî. Dilê dîn berîda li çiya û banî, ma tu hêjî bê nizanî. Gotina xweş bi têguha, ew e heriya berdêlbuha. Nabe, qet nabe wiha. Kê hêviyên dil dizîn? Dizîn hêviyên biçûk û mezin. Ez ne loma dikim, ne gazim. Tenê dîn xatir dixwazim.